Meclisa Bajarê Hesekê ya Kantona Cizîrê bi amadebûna endamên saziyên sivîl ên Rêveberiya Xweser, meclis û komînên bajarê Hesekê û bajarokên girêdayî wê civîna xwe ya salane li dar xist. Civîn bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre cîgerê hevserokê meclisê axivî û bi xêrhatina beşdaran kir û bernameya civînê û armancên wê vegotin. Piştre hevserokê meclisê Farûq Tozo rapora rewşa siyasî û rêxistinê ya meclisê xwend. Di raporê de rewşa siyasî, rêxistinî û xebatên salekê hatin nirxandin. Derbarê xebatên sala 2025 an ên meclisê de sinevîzyonek hate pêşandan. Beşdaran jî derbarê pirsgirêkên xizmetguzariyê de nerînên xwe anîn ziman. Di dawiya civînê de ev biryar hatin girtin. Ji wan, lidarxistina semîneran ji aliyê saziyên tenduristiyê ve, ronîkirina kolanan, danîna kamîreyên çavdêriyê li nuqteyên hesas û pêşxistina tevkariyê bi hêzên ewlekariya hundirîn re. Civîna xwe yê salane em li dar dixin. Gelek beşê wê derbas bûn anaka em derbas dibin xala xwe yî dawî yanî him encamê civînê pê wê jî xelat nehene em ê bidin hinek beşê ê ku karekî cuda kirin di vê salê de. Evaya jî wek yanî berbiçavderbaskirin Kar û xebatê hemê beşê ê rêxistinê û ê rêveberiyê di bajarê Hesekê de. Ji xwe di destpêkê de yanî xwendina raporê hebû, sinîfizyon hebû, ronîkirin di yanî di karê ê ku di Hesekê çêbûye him ji meclisê him jî ji saziyê vî bajarî.